Li vê mehelê rûdinê. Yol çalışması berî eydiyê dest pê kirin zaten qîr lê rijandin û werê hiştin milet perîşan kirin û di wî halî de hiştin ondan sonra hatin normal hema çaqilek avêtin ser. Yanî normal çalışma yî ne tam asfalt. Ev lewhana jî ters taqmîş kirine. Girîş çıkışê wan hevdû diner. Li wiyarê rê tunir, li wiyarê jî rê heye her du jî bewecê wan dane hev. Qeza meza pir çêdibin. Yanî ê tê jî berê wê nizanin ne riya kî derî jî lewha a kî derî jî lê nexistine. Yanî bi vî şiklî hema ne kesek lê dipirse û ne kesek sewalekê dike ne çawa şaş e. Heta girî şiqişa di carna li bin guhê hevdû disekinin gerî derre a din pêş di derre. Yanî van ka tu du deqa li vir bi yanî şixî deh cara çêdibe ne carekê qeza jî çêdibe. Çê sê heb çar heb çêbûnî yanî. Dixwazin yetkiliyek tiştek yanî hem çalışma yol çalışması için jî û hem veya ji bo veya jî. Wekî din dixwaziyek me yî ji wan heyî bera werin li ser bisekinin. Qereyolî çêdike, wekî di çêdike, kî çêdike em nizanin. Û qisa dönemê jî em dixwazin vê yanî şa zaten çözümlemiş bibe. Û ev rê jî yanî di bi hefta bi sira û rê dewam bike jî nabe. Hat qîr kir bi piştî îdiyê di wê îdiyê de însan perîşan kir. Çalışme nekirin, olduğu gibi hiştin û çûn.